سلااودەم باش گوهدارێت دەنگێڕات وە چراشنگە لەس بەسێ ئاوێستاچی بەرنامی ئەمارگێ بوارەمە بەلێ گوهداری هێژە میهوانە بەرنامەژی عادول شنگالی تبخیر هاتی gelek spas em jî silavên xwe ji hemû guhdarwanên radyo çira şengal re dişîne. بەلێ عادول شنگالی ئەشخوا ئەم بێژن لێ بەرنامی خۆی چویش دێ دەرباس بژێمە بەحسا ئەتیک و ئەستاتی کرد نهۆژی ئەم بێژن وەک چارەسەریە ئەتیک و ئەستەتیک وەک ئەنداما ژنەلۆژی هون چت فکر هون چارەسەریاوی چییە؟ Em spasiya we dikin yani bername berê niha de me etik çiye, estetik çiye, modela ku roja me îro de hatiye avakirin modelekî çawa ye û bi tesîra wî li ser jinan çiye esas. Me xweste bem hinekî li ser wana bipeyvin. Helbette tiştê hêyî yani fikra azadiya jin, fikra têkoşîna azadiya jin tiştê hêyî ya sîstem pêşkêşî me kiriye tu carî wekî helê hêyî qebûl nekiriye. Dîm li beremberî wî têkoşînekî kiriye. Rêbera ku dema têkoşîna azadiya jinan da dest pê kirin ji sala ji heştyan da esas di zaroktiya rêbertî de dest pê dike bes di sala heştyan da wekî fikir wekî felsefe dema tê gihîştû êdin rêbertî wekî bernamçe danî pêşiya me me dît ku li kêleka fikra azadiya jin ew qasî jî rêbertî dîm behsa estetîkê kir ji bo jinan. Heta sala 1998 dema birdoziya rizgariya jin cara yekê pêşxist û behsa 5 rêgezan kir. İşte wekî rêgeza yekê got welat parêzî, rêgeza duyemîn got fikra hür, îradeya hür, fikra sêyemîn re got têkoşîn, fikra rêgeza çar re got rêxistin, feqet ya 5 re jî got etik û estetik. Yani etik û estetik dîm di rojeva rêbertî de bû haliyen dîm di rojeva têkoşîna azadiya jin de bû çima? Ji ber me got şikl û cewher pêwîst e dîm hevdû temam bikin. Mesela cewherekî cuda şiklekî cuda di însanekî de hem bifikirin rewşekî çawa derdikeve ortê. Rewşekî alos, rewşekî xerab, rewşekî ku ew însan ji hebûna xwe derketiye û nikare xwebûyîna xwe bigere rewşekî bi vî şeklî derdikeve. Elbet me got modela îro ya heyî ya halê hezir çi dike herî de ser jinan tesîrekî çawa dike me got ya ji hebûna xwe eyb dike xwebûn ji xwe ne di rojevê de ye. Yani bibe aîdî xwe bi çavê xwe xwe mêze bike, bi çavê xwe bi rihê xwe xwe qebûl bike, xwe bipejirîne. Rewşekî wisa li ortê de nîne îro. Rewşekî çawa di ortê de heye, rewşekî ku bi çavê zilamekî, bi çavê sîstemekî, bi çavê modelekî cida xwe mêze kirin heye. Rêbertî têkoşîna xwe herî mezin ji bo jinan yek ji beremberî vê rastiyê de. Jin bibe aîdî xwe, jin bibe xwebûn. Ji ber wê jî rêgeza estetik wekî rêgeza pêncemîn di birdoziya rizgariya jin de ciyê xwe girt. Estetikekî çawa? Helbette sîstem ji behsa estetikekî dike, etikekî dike. Em ji behsa etik û estetikekî dikin. Etik û estetika ku em behs dikin ya yekemîn ji tarîxê nequte, ji cewher nequte. Her civakekî dîm de gotinekî pêşiya heye dibêje her tişt ser koka xwe şîn dibe, her tişt li ser koka xwe mezin dibe. Her civak jî, her însan jî, her hebûn jî li ser koka xwe mezin dibe. Ji ber wê di pîvana rastya etik û estetik de yek zanebûna tarîxê, tarîxa xwe, cewhera xwe, çanda xwe pir girîng e. Ji ber mêzekirina te ev diyar dike. Yani ez ji çi re dibêjim spehî ye, ji çi re dibêjim ne spehî ye, çi re dibêjim ehlaqî ye, çi re dibêjim ne ehlaqî ye, çi re dibêjim kirêt e, çi re dibêjim baş e, çi re dibêjim xerab e, çi re dibêjim ew pêş yani wekî şoxlekî qenc e. Wana hemû gorî çi diyar dibe? Gorî koka min diyar dibe. Koka min çi be? Mêzekirina min jî ev e. Ji ber wê li ferasetekî rastiya etik û estetikê de tiştê esasî ya yekemîn bi koka xwe ve girêdan e. Koka xwe hezkirin e û koka xwe zanebûn e. Zanîne yani. İnsanekî eger koka xwe bizanibe bikaribe îroya xwe jî fêm bike. Di her hawî de îroya xwe jî fêm bike. Ji ber wê jî ya yekê koka xwe baş naskirin e. Em dikarin bêjin ji bo estetikî. Ya duyemîn em bizanibin ku ev modelên ku ji me re pêşkêş dikin wana hemû encama polîtikayekî ne. Polîtikaya ev. Ev bizanebûn tête pêşxistin. Ne tiştekî ku wisa hema civak ji xwe re pêşxistiye, adî ye. Yani em destwerdanên müdaxeleyên sîstema kapîtalîst li ber çavê xwe de kiçik nekin. Ne? Carna mesela em têkoşîna wî pir bi civakê re pir bi jinan re dikin. Dibêje çi bûye? Hema min porê xwe
rengekî lewnekî kiriye ma çi bûye min tecmîlekî kiriye ma çi bûye min işte destkarî li ser cismê xwe kiriye ma çi bûye yan jî ez ji cil û bergên xwe yê qedîm ez dûr ketime ma çi bûye yan jî fikrên ku ne aîdî min in fikrên ku aîdî derve ne hatine di cewhera min de bi cî bûne ma çi bûye ew ma çi bûye li ser hev de mezin dibin tu encam de mêze dike ku rastiyekî ji xwe dûr derketiye ortê naşibe tiştekî rastî jî naşibe tiştekî îro mesela dema em nav civaka xwe de digerin çima em di hinek tişte ew qasî nerazî ne ew qasî nerazî ne em çima ji rastiya xwe ew qasî nerazî ne işte wana hemû encama ku ji ev polîtîka tesîrekî çawa li ser me kir tesîrekî wî şeklî ser me de kir yani hişt ku demekî şunda ev tiştekî ku aîdî min bû wekî tiştekî dûrî min e derkeve holî ji ber wê jî ya duyemîn ya esasî pêwîst e jin bizanibin ku ev wekî êrişekî ye çawa dewlet êriş dike ser welatekî çawa zilam êriş dibe ser jinekî esas sîstema kapitalîst jî birêka feraseta modelan û bi rêka feraseta işte cil û berg û tecmîl û her wiha bi feraseta xwe yê estetîkê feraseta xwe yê xweşikbûnê êrişekî dijwar li ser jinan de dibe nexweya ye nabîne fakat ew êrişek e ji ber wê li beремberî aqliyetê tê koşîn kirin pir giring e em wê pir giring dibînin yani xwendî ku em koka xwe derdixin zanebûnê û koka xwe dizanin di kêleka wî de jî em veke jin dijminê xwe baş nas bikin sîstema kapitalîst sedî sed dijmine jina ye li derve de pir xweş xuya dike li derve de pir lewin bi lewin xuya dike li derve de wekî ku hiriyetekî pir mezin dida jinan xuya dike bes dema tu hundirê wî mêze dikî kolebûnekî ji kolebûnên hezaran sala xerabtir mal û milkbûnekî ji hezara sala xerabtir û em bêjin bazarekî ji hezara sala xerabtir ji bo jinan derdikeve ortê ji ber wê jî ji bo jinan vê sîstemê vê aqliyetê baş naskirin gelekî muhîm e vê aqliyet dema baş tê naskirin dijmin dema baş tê naskirin tekoşîn ji gorî wê pêş dikeve ji ber wê em bizanibin ku em nebêjin cil û berge û em derbas nebin em nebêjin işte tiştekî sehel e û em derbas nebin em bizanibin ku tesîrekî çawa li ser me de dike ev zanebûn em pir girîng dibînin û ya sêyemîn jî em ji xwe hez bikin wekî jin em vê tiştê pir girîng dibînin wekî jinolojî jî ji ber heta niha aqliyeta zilam dîm ji me re çi got hûn lewazin hûn cahilin hûn nezanin hûn nespehîne ji xwe ji we spehîtir hene yani her tiştê were hem bi aqlê me re lêst hem bi rihê me re lêst hem bi cismê me re lêst bi her tiştê me re lêst de encam da bû çi bû ku jin hebûnekî ku ji xwe hez neke mesela em îro em ji hemû guhdarvanan pirs bikin em ji hevdû pirs bikin wekî jin em çi qasî ji xwe hez dikin ne bi çavê yekî dî bi çavê xwe ne mesela di civaka me de gotinekî xweş heye dema em tiştekî re dibêjin spehî ye ev bersiv didin dibêje çavê te spehî ne esas em bangavaziyekî etîkê dikin ne çavçava mêze dike bi pîvanê xwe mêze dike tu dibêje ê ku spehî ye ne ezim çavê te ye ev esas tiştekî qedîm e pîvanekî ehlaqî wê derê diyar dibe yan jî hebûnekî li wê derê de diyar dibe wekî jin jî pêwîst e em ji xwe hez bikin em rastî jî ji xwe hez bikin ne bi çavê zilamekî ne bi çavê însanekî dîtir bi çavên xwe em ji xwe hez bikin ji hebûna xwe em çawa hatibin wê dinyayê em çi hîs dikin em ji hîsên xwe şerm nekin em ji fikrên xwe şerm nekin em nebêjin ku eybe ez wê tiştê çawa bînim ziman ev ji perçeyekî estetîkê estetik ne tiştekî tenê bi cisim ve girêdayî ye jê zêdetir bi fikir ve girêdayî ye jê zêdetir bi rih ve girêdayî ye ji ber wê jî em ne ji rihê xwe şerm bikin em ne ji fikrê xwe şerm bikin û ne ji cismê xwe şerm bikin em jî hez bikin ev tiştê em gelekî girîng dibînin ez bi vê pirsê talî bikim di tarîxê de feylesofekî jin heye bahsa xweşikbûnê dike dema em di rûpelên tarîxê de digerin her çi qasî jin hatibe tepsandî jî carna wisa hinek tişt rastî me tê feylesofekî jin dibêje xweşikbûnê di cism de negere dibêje ji ber ew derbasdar e demborî ye îro heye sibê emir mezin dibe tiştê cida çê dibe xweşikbûna cismî demkurt e zû xelas dibe dibêje merhela duyemîn berê xwe nede xweşikbûna rih jî dibêje ew jî demborî ye însan rojekî
qenc difikire kêrtê ew însan roja dî xirabî jî bifikirê. Dibêje zêde berê xwe nede vê xweşikbûnê jî. Dibêje çavkaniyê bi xwe hez bike. Ê sipehî kok e. Çavkaniye. Dema te çavkaniye hez kir, dema te ji çavkanî re kok re te got ev sipehî ye, wê demê tê hewr bide tê xwe jî bike sipehî, tê yeqa jî xwe jî bike sipehî. Yani xweşikbûnê di kok de dibîne, di çavkanî de dibîne. Em jî dikarin bêjin yani ê cismî, ê rojane tiştên demborîne. Ya esasî ji koka xwe hezkirine, koka xwe xweşik dîtine, wê demê ruh jî bi xwe re xweşik dike, fikir jî bi xwe re xweşik dike û cism jî bi xwe re xweşik dike. Berê heval Hadûl em bêjin çareseriya fikrê rêbertî çi ye ji vê tiştî re? Yani rêbera po wekî me got ji 1980 dest pê kir, fakat hatta nama xwe talî de jî dîm behsa vê mişkilê dike, yani behsa mişkila etîk û estetîkê dike. Hatta di sala fermana Şingalê bû, sala 2014 dema fermanê bû, Mihamîd çûn dihatin li gel rêbertî. Rêbertî behsa tiştekî dibêje dike wê derê. Dibêje min wê demê jî got, dibêje pirsgirêka mişkila civakî mişkileyekî kolektîf e, giştî ye. Dibêje ji ber wê min etîk û estetîk pêşniyar kir. Dibêje di mijara etîkê de hûn ê bêjin ez ezim. û hege em verin ser mevduğa estetîkê jî hûn ê bibin ya xwe. Rêbertî çareserî wekî di xwebûyîn de dîtiye di vê mijarê de û ew nameyên xwe talî ya şandî de jî hem ya dijnolojî de hem ya heştê adarê de jî dîsa balkişandinekî ser mesela etîk û estetîkê heye. Çima taybet rêbera po her tim bal dikişîne ser? Yek me got feraseta ya îro, feraseta ya hanê hezir ya îro bi xwebûyînê re dilîze. Xwebûyînê kirî ji xwe re la bikekî di piyasê de, di bazarê de, dikire, difiroşe, perçe dike, reklama da bikartîne, filma da bikartîne. Hema bêje kiriya amûrekî di destê xwe de. Wekî tu çawa tiştekî bikire û bifiroşe? Rastiya jî ji ziviriye vê henê yani. Bi dirav tê kirîn, bi dirav tê firotin. Di wê derê de yê ku ji ortaya wan da dibe çi ye? Xwebûyîn e. Dema xwebûyîn wan da dibe, çi wan da dibe? Ev rihê komînal ya civakê wan da dibe. Rêbertî ji ber wê dibêje mişkileyekî giştî ye. Mişkile kolektîf e, mişkileyekî giştî ye. Ji bo çareserkirina wê jî, ji bo helekî wê dîtin jî etîkê pêşniyar dike. û dikeleka wî de ji pîvana estetîkê wekî xwebûn diyar dike. Ji ber wê em jî dikarin wekî jinolojî em bêjin heger em di îdayekî, em bi armancekî, bi mebestekî elma jin derdikevin rê, di vê elma jinê de ya herê esasî wekî rêgezekî, wekî qadekî jiyanî estetîkê pêwîst e em di her keliyê jiyana xwe de esas bigirin. Mesela ev naye wê manê ku tenê işte me got ya cewher. Pêwîst e cewher û şikil hevdû temam bike. Mesela dema jin destpêkê tevlî şoreşê dibe, tevlî şer dibe. Di aqlê me de tevlî şerbûyîn, tevlî şoreşê bûn aqlê jinan da çawa bû? Şoxlê zilam bû. Ne şoxlê jin bû? Ji ber wê jî mesela hinekî wisa video hene, hinekî tişt hene. Dema em lê meyze dikin, jinên ku destpêkê tevlî têkoşînê bûne, tevlî işte têkoşîna ku rêbera podayê destpê kirin, tevlî pekeke bûne, dema em van jinan meyze dikin, destpêkê xweşibandinekî mêr heye. Ji ber işte porê xwe kurt dike, cilûbergê xwe li gorî wê xwe dike, ji ber de aqliyet te çi hebû? İşte ev şoxlê zilam bû. Şoreş şoxlê zilam bû, şer şoxlê zilam bû, rêbertî li wê derê jî pîvanek datîne. Dibêje hûn ê bi jinbûna xwe tevlî bibin. Mesela porê dirêj, porê kezî, ev sembolê hebûna jin e. Ji tarîxê heta roja me îro tê. Sembolekî berxwedaniyê ye, sembolekî hebûnê ye. Mesela wî heta talî diparêze. Dibêje hûn ne tenê bi hebûna, yani ne tenê bi fikrê xwe tevlî vê evê bibin, şoreşê bibin. Bi cismê xwe jî wekî jin. Hûn ê bi porê xwe, hûn ê bi cismê xwe, hûn ê bi şiklê xwe, hûn ê bi cilûbergê xwe tevlî vê şoreşê bibin. Mesela di wê derê de di rêbera po da temamkirina evê heye. Şikl û cewher heye. Hevdû temam dikin. Ji hevdû nequte. Nabêje ku mesela işte tenê di rih de, aqliyet de, işte fikir de xweşikbûn çê bibe û yê dîtir belave bê. Asna. Aksî wê mesela di nîzamî bûyîn, bi disiplîn jiyan kirin, bi spehîbûn û komî serhevbûn jiyan kirin di rêbertî de esas e. Em vê rastiyê peywendiyê rêbertiya darekî de dibînin. Em vê rastiyê mêzekirina rêbertiya tabiatê de dibînin. Em vê rastiyê mêzekirina rêbertiya jin de dibînin.
Em vê rastiyê mêzekirina rêbertiya di zarokan da dibînin. Yani esas her tiştê ku ahenga jiyanê îfade dike di rêbertî de estetîk bi çavekî estetik lê mêze dike. Fakat her tiştê ku ji cewhera xwe derketiye, her tiştê ku bi desta sîstema kapitalîst pê hatiye lîstin jî wekî tiştekî nespehî mêze dike. Yani fark û cudahî rêbera po di vê mijarê de datîne holê. Tabi her em ketine nava vê mijarê rêbera po di aliyê mêr de jî pîvanê estetik datîne, ne tenê ji bo jin. Yani etik û estetik ne tenê rastiyekî ku tenê ji bo jinan derbastar e. Xwendî jin ji bo giştî civakê derbastar e, mêr jî hem de aliyê fikrî de hem de aliyê cismî de hevdû tamamkirinê ve pêwîst e mijare etik û estetikê ji xwe re bike mijarekî bingeh, mijarekî esasî û bigire rojeva xwe. Çawa ku rêbertî got mişkila civakî mişkilekî kolektif e, min ji ber vê etik û estetik pêşniyar kir. Heger em îro dibêjin di nava civaka me de gelekî mişkile hene. Di her havî de, di alî siyasî de heye, di alî ewlekarî de heye, di alî aborî de heye, di alî perwerde û tenduristî de heye û her wiha gelek mişkile di nava civaka me de heye. Nexwe heger em dixwazin van mişkileyan re helekî bibînin, pêwîst em feraset û mêzekirina xwe bi etik û estetîkê bixemilînin. Ya esasî ev feraseteke, ev mêzekirineke yêdîtir hemû di pêvî de tê. بله هفال عدول ام بحثا يعني جواكا خوبكن ملتي خوبكن يعني چاوي اشناوي مشكلة دركم يعني مشكلة ملتي ما جواكا ما تايبت ام بيجن يا ظلام يا جن هموجي ام بنيرن گلک بیع و بازار تیتا کرن سر به چنده هونی چه نکیده هون بیتشتی نرخین یعنی ام بیجن هر خورته کی ازدیا یعنی شبابه کی ازدیان گچه کی ازدیا بلکی 15 قمیص یعنی 20 قمیص پانترنوسا جلکا بلا سبب کرن هون سر به چنده را هونی وک اندام جنلوژیا شن گالی هون چید بیجن Yani despêkê şêrbûnekî pêwîst e. Em pêwîst ew xewa ku sîstema kapitalîst me razandiye em ji vê xewê şiyar bibin. Xewnekî pir xweş e. Xewn de ye yani mujteme me îro di xewn de ye. Xewnekî çawa ye her der bazar e, her der bi işte bi şewq e, lewin bi lewin e. Mesela nava bazarekî de nava belki nava televizyonekî de jiyan bike yani. Ne di nava ciyana civaka xwe bi xwe de jiyan dike, ne nava jiyana xwe bi xwe de jiyan dike. Xewnekî de ye. Pêwîst e ew xewna vekî xefkekî di pêşiya me de destpêk em ji vê xewnê şiyar bibin. Ev tiştê ku ev kirasê ku bi zorê li me dikin ne kirasê me ye. Ev çanda ku bi zorê dixin nav me ne çanda me ye. Ev kiriyan û firotin û bazarê bê serûber ev ne çanda me ye. û ne pêwîstiye jî. Mesela di ferasetekî rastiya etik û estetikê de ya esasî yekemîn li beramberî xefkên di pêşiya xwe de hişyarbûne. Me got ya polîtîkayeke. Beramberî vê polîtîkayê me got sîstema kapitalîst bi hemneyekî, bi gavekî pênc tişta bi hev re dimeşîne. Bes em ne di ferqê de ne. Ya yekemîn ketina ferqê gelekê girîng e. Cûlûberg ji bo hebûna însan bidome, ji bo xwe ji sermayê biparêze, ji bo xwe ji germayê biparêze, ji bo xwe jî ev yani çawa vekî çandekî ye li ser me ye. Fakat vê wekî kirina esas û xwe kirina amûra wê tiştê şaştiya bingehîne. Ne mesela îro işte li beramberî xwekuştina jî hinek tekoşînên me hene, hinek lêkolînên me hene. Mesela di gelek cihad em mêze dikin keçikekî 15-16 saniye çima xwe kuştiye? Cûlûbergekî xwestiye. Diravê malbatê têrê nekire yan jî hebûye yani malbat nexwestiye hani tiştekî fuzûlî tiştekî ne darûrî be ji vê keçikê re bikirê di çi xwe dikuje. Yani bûye tiştekî wisa ku niha însan di oxira çi de xwe baxş dike? Di oxira tiştê bawer dike de xwe baxş dike. Demek ki tiştekî sîstem wisa li me kiriye ku tiştê ku em lê bawer dikin ev cûlûberg e. Tiştê ku em lê bawer dikin ev tecmîl e. Tiştê ku em lê bawer dikin bûye amûr yani. Bûye tiştê maddî. Bûye tiştê girêdayê cismê însan pêwîst em di beramberî vê ferasêtê bikevin farqê de. Ev ketina farqê em pir girîng dibînin. Ya dîtir jî yani beramberî van polîtîkayan pêwîst e têkoşînekê were meşandin. Ev têkoşînekî giştî jî dibe. Her keç û şebabekî di cihê xwe de pêwîst e bizanibe ku ev polîtîka di bingeha xwe de jiyanê dirizîne. Rastî jî jiyanê dirizîne. Em mêze dikin çima qîçik û şebabê me qîma xwe bi jiyana şengalê nayînin. Qîma xwe vir nayînin. Piçûk dibînin. Paşketî dibînin. Çima vî şeklî dibînin? Ha işte ev polîtîkayekî ye. Ez ji ber wê
çi li ber çavê me sipehiye me roja yekê pirs kiribû em carekî din bizivirin xwe em ji xwe re pirs bikin çi li ber çavê me kirine sipehî û esasê xwe de koka xwe de çi sipehiye dema me vana ji nav yek derxiz kîjan rastî sipehiye kîjan bi boyaxê û bi makyajê û bi nizanim çi kirine sipehî dema me ji nav hev derxiz em ê wê demê heqîqetê fêm bikin dema me heqîqet fêm kir em ê tekoşîna wê jî bimeşînin dema me tekoşîna wê meşand dîsan bizivirin ser gotinê rêbere bû ev mişkilên civakî jî bi awayekî kolektif etîk û estetîk were çareserkirin ji bo ve xwasteka me ji hemû jinan ev e bi çavê yekî dîl xwe mêze nekin xwasteka me ji hemû jinan ev e cewhera me sipehiye em jin hemû cîhanê de ne tenê li Şingalê em jin bi hebûna xwe bi eslê xwe em sipehîne yek kopî nesipehiye em bi eslê xwe sipehîne ji ber wê yani zirara ku em didin xwe zirara ku em didin tebiatê zirara ku em didin civakîbûna xwe zirara ku em didin giştî cîhana xwe em baş bibînin û li beramberî wî yani xwendî ku civakî û di asta em bêjin di polîtîkayê de em têkoşînekê dikin ew qasî jî têkoşînekî ekolojîk e ew qasî jî têkoşînekî ekolojîk e feraseta etîk û estetîkê ji ber wî di pir alî de meşandina vê têkoşînê yek bi zanebûnê ve ya diye min biketina farqê ve ya bi sêmî jî ji xwe hezkirin me ancak dikare bigêje encamekî êyê dîtir ev sîstem her ya xwe ser me de ferz bike hegem şiyar nebin heger ew xewin de em berdevam bikin bimeşin jiyanekî nerast jiyanekî sexte jiyanekî kopî her tim li pêşiya me bê heger em dixwazin bizivirin jiyana rastaqîn pêwîst e em vê xefkê ji ser rêka xwe rakin û em bi çanda xwe qedîm bi cewhera xwe û bi cismê xwe ya ku ne bi destkarî pêre hatiye lîstin biya xwezayî re em jiyan bikin بله هول حدول اشخوا ام گنداویا برنامه خو هگر گو گوتنه کی تک تالی هبش گهدارین مرد کاری بیش em ji hemû guhdarwanên radyo Çira Şingal re spasiya xwe dikin ساخوی گلک سپاس کوتو بوی میوانه برنامه بلی گهدارت هجا ام گهانه داویا برنامه خو ویاوی حتی برنامه کی دی ببین نفخیر خوشیده دم باشور